tîne di berbanga sibehê de. Nebe xwedî rindikên kûşkevanên çavên rijiyayî bi ser dergahên xweziyên êsîr de weke pakokekî bê paşeroj dibarîne. Dengê xwe tevlî qeyna rojava bike. Bayê kevokên neqişandî ber bi deştê ve difirin. Qertel û baz pêşwaziya wan dikin. Vaye zarokên te pêl bi pêl pêlê dikin li ser sînga Nemrûd û Firewnan û ber bi azadiyê ve difirin. Nebe weke bilbilekî çengokirî ku bi ser baxên bê gul de, di qontara çiyayên bê xêr de, di bin şewqa stêrkên demirî de dixwîne. Dengê xwe tevlî qîna rojava bike. Vaye dixwazin welatê te di demsaleke ber avêştî de bimrînin. Û va bû êvar. Vaye bû êvar û bêjiyên ku ji dojehê kom bûne xezebê dibarînin bi ser welatê te ê birîndar de. Derabe. Derabe û rahêje erbaneya xwe wekî derwêşekî û hişyar bike van wijdanên ku xwediyê paşerojekê şikestî ne. Rabe hîna nebûye dereng dengê xwe tevlî qîrîna rojava bike. Dixwazin xwêsiyê biçênin di gerdenê de. Vaye tizbiyan çêdikin ji tasên seriyan, perçe perçe dikin gewdeyên meriyan. Pesin didin, pesin. Pesin didin bi hundakirina sebiyan û dixwazin hêviyan êsîr bikin. Ma ta kengî di vê xewna mirinê de xwediyê helbestên ji kêr wî bimîne? Rabe, rabe tu jî dengê xwe tevlî qirîna rojava bike. Vaye pêl bi pêl belav dibe dengvedana peyvê û zarokên rojê dest didine hevdu li dora hêviyê. Xwe li rimiyên agiran dipêçin, vaye xwe dixine qurban, sînoran diparêzin bi bedena xwe. Li Serê Kaniyê, li Kobanê û li Efrînê. Li ber xwe dide bajarê Evînê, li ber xwe dide bajarê Evînê Qamişloka te yî westiyayî ji destê hirç û çeqalan. Serî naçemînê dêrka leheng. Rabe, rabe hîna nebûye dereng tu jî dengê xwe tevlî kirîna rojava bike. Rabe Bakur, te rabe û ji bîr neke bi hezaran bo ku zavayên dest henekirî ji Kobanê, ji Efrîn, ji Qamişlokê û ji Dêrikê berê xwe dabûne bayê kur û bûbûne qurban di nav bablîsokên newal û çiyayên te de ji bo azadiyê bê qusûr. Te rabe Amed, te rabe bayê rime rima lingê azadiyê tê. Nisêbîna rengîn. Vaye dixwazin keziyê dest xwe hate bajarê Evînê Qamişlokê li destê xwe lê gewhanê bipêçin. Dixwazin temamê demsalan bixin zivistan û te ji bo haran bê par bihêlin. Ji bîr neke baş û ji bîr neke roj li vir diçe ava û li vir dest pê dike temamê hêviyan ji bo paşerojê. Ev der roja ava ye. Ev dere cihê mêzîna xêr û gunahan. Dema stêrka kerwan kujan diçirisî ev der bû diparast kerwanên azadiya te. Dema heyv dibû tîr ev der bû av dida baxçeyên jiyana te bi xwêdana xwe ji aniya xwe ya pûr û pak. Hewlêr, Vaye dixwazin biranê tenê piçûk bifetisînin bi navê dîn û mezheban. Fehke dilê xwe nî bi zincîrên polayê kilîtkirî. Vaye kom bûne li Sêmalka kal û pîrên ku tu germ kiribûn bi evîna xwe û tu têr kiribûn bi hêviya xwe di kêliyên deman de. Mahabad, Ji bîr neke sêdarên li meydana Çarçira. Deka nebarîne rindikan li ji çavan di bin sêpiyên sêdaran de her roj bi hejandina benê kendiran. Rojhilata min. Vaye tu dirûn zarokê tenê ser hişk kêl bi kêl her çar parçeyên ku ji hevdu hatibûne dirandin û dibêjin ev ne qedera me ye. Ho ho rojava min. Keleha xwîniyên azadiyê, xwediyê şevbihêrkên kuçeyên evînê di şevên polayê de. Hepriya hevrîşmê li ser dergûşa xeyalan ve daleqandî. Bajarê dildar û evîndaran, mijara baxên jiyanê îro ji tu bûye xwînî û bi çol û beyaran ketiye. Veke çavên xwe lê xumarî û bibîne, jiyana mişextî li te nayê qamişloka min. Paye nebiyên te kom bi kom li te divegerin, dengê xwe tevlî kirîna te dikin. Li ber xwe bide, li ber xwe bide û bixemilîne taxên xwe li bi dîwarên evînê lê kirî. Paye dişewitînin dahêna te însan hey xwedayên asîmanên heftan. Ma çima tu mesex nakê van qewmê Lûtan? Em kirine yetîmê ummeta te, ma çima tu qîra nadê Muhemmedê axirê zeman? Ma ez ê li benda te bimînim heta ku tu ji asîmanan dakevê ya Îsayê nûran? Na. Na baya qendîl bi ser Zagrosan de difore û Zagros mîna şapa gulanê li ser welatê pîroz de diherike. Bendên azadiyê lê dike bi stûnên polayê. Deka nebin xwedî hêviyê şikestî di xewnên mirar de nebin gerdena xeliyayê. Rabin. Rabin û hûn jî dengê xwe tevlî kirina Rojava bikin. De rabin em hemû dengê xwe tevlî kirina Rojava bikin. De rabin.